Ji ber gîrûbûna mûçeyî û hevrekiyên hizbên siyasî û rewşa mamosta û fermanberên herêmê, ev rû li pitiya bajêr û bajêrkên Herêma Kurdistanê xwenîşandanên nerazîbûnê birêve çûn ku berî çend rojan jî her çar layenên serekî yên herêmê, Yekîtî Nîşîmanî Kurdistan, Zava Goran, Êgirtoa Îslamî û Komala Îslamî yên Kurdistanê piştevaniya xwe bo daxwaziyên mafê xelkê nîşan dan. Ev jî 27 î neh Mala Bextiyar berpirsê Desteya Kargiriya Mekteba Siyasî ya Yekîtî Nîşîmanî Kurdistan bi dorîşmê Xebatek medeniyane bev civakekê medenî peyamekê arastî mamosta û xwenîşanderan kir û piştevaniya xwe jî bo mafên rewayên wan dûpat kir û got, Erkê hikûmetê ye bi zîtirîn dem qeyrana aborî çareser biket. Ev jî deqê wê ye. Her wekû ya çaverêkirî ku evro mamostayên Kurdistanê bi piştevaniya fermanberan mangirtineka hêmnane û medeniyane encam biden, ev cûre xwenîşandane ne bi tenê rewa ye, belkû destpêka xebata pîşeyî û civakî û medenî ye. Hêvîdarîn dîr bî ji îstîxlalkirina hizbî û muzayedên siyasî û delîve bi wan kesan nehêdan yên ji dîr û nêzîk xebat bo medeniyetê nekirîn, herwasan kar bo bi dest veînana demokrasiyê û berqerarkirina mafên pîşeyî bikin ku li gorî sosyal û bazarê azad û lîberal bin û xwe ji tûtijiyê biparêzin. Di ber de erkê hikûmetê ye li gor azadiya xelkî û bi leztirîn dem hizir li rêkên çareseriya aborî biket. Çunkî qeyranên darayî yên Iraqê û herêmê di bi dûmayî kin, belê heta sîstemê hukimraniyê nehête guharîn, arîşên aborî û civakî û siyasî dê serhildineve. Mela Bextiyar berpirsê Desteya Kargiriya Mekteba Siyasî ya Êketiyê dibêje, Bijî mamostayên hişyar ku bi rêkên medenî şanaziyeka mezin tomar dikin. Bi vê rêkê jî heweşiya wan ê niyetên xirab ji nav biben yên ku diviyan arasteyê xirvebûna medenî bo hevrêkiyên siyasî û ajaweyî û sûtana baregehan biguherîn.